Dem baş xwendekarên hêja, ez mamoste Dilxwaz Şêxê Bora me waneyeke nû ji waneyên felsefa Amedayî Sisê. Mijara me îro ji xwe serenavê romantîzm û nihelîzmê ye. Destpêkê me bi romantîzê dest pê bikin û piştre me herin nihelîzmê. Romantîzm ji xwe di taliya sedsala hîjdan de derdikeve bi rengekî hunerî û bêtirî xwe girîngiyê dide çi hest. Me got dawiya sedsala hîjdan derdikeve, dawiya sedsala hîjdan derdikeve û bi rengekî hunerî û bêtirî xwe girîngiyê dide hest. Romantîzm di destpêka sedsala nozdan de li hemberî ronakbûnê derdikeve, li hemberî ronakbûnê derdikeve. Wek me got, romantîzm di taliya sedsala hîjdan de derdikeve bi rengekî hunerî û bêtirî xwe roleke pir mezin dide hest û di destpêka sedsala nozdan de li hemberî ronakbûnê derdikeve. Û li her li her dewletekê bi şêwazekî cuda derdikeve. Yanî her dewletekê romantîzm bi şiklekî cuda tê xuyakirin. Mînak em bêjin li Îngilterayê weke tevgereke hunerî derdikeve. Li Îngilterayê weke tevgereke hunerî derdikeve. Me got li Îngilterayê bi giştî em karin bêjin weke tevgereke hunerî derdikeve û li Fransayê û di bin bandora Rousseau'yê dijberî siberoja civakê hînkirineke li pêş ketiye. Piştre li Fransayê bandor bandor dibe di bedonasiyê û li pêş dikeve. Wek me got destpêka xwe li Îngilterayê weke tevgereke hunerî derdikeve piştî wê li Fransa di bin bandora Rousseau dijberî siberoja civakê weke hînkirinê pêş dikevin û pişt li Fransa bandor dibe bedûnasî û xwe li pêş dixin. Bi giştî em karin bêjin romantîzm di xwezayê ser bingeha pêdîviyan tê zelalkirin. Ser bingeha pêdîviyan. Tê xuyakirin. Yani gorî pêdîviyan xwe dide xuyakirin. Bi rengekî rasterast têgihiştina deyardeyên xwezayê û xwe dide xuyakirin weke şêwaz yan jî helwest. Xwe dide xuyakirin weke yan jî helwest. Me got bi rengekî rasterast têgihiştina diyardeyên xwezayî û xwe dide xuyakirin weke rêbaz û yan jî helwestekê. Romantîzmê ji xwe romantîzm di hunerê de xwe dide pêş li dijî klasîkiyê. Û ji bo vê sedemê hemû teşe û rêgez û lihevkirina wekî çêkerên sexte dibînim. Me got hemû teşe û rêzik û hevkirin weke çêkerên weke çêkerin sêxte dibînim. Her wiha li pêşiya vegotin û wateya rastiya xwezayê û têgihiştinê astenge wek asteng tê xuyakirin. Me got li pêşiya vegotin û rastiya xwezayê û têgihiştinê weke asteng tê xuyakirin. Tekez dike hêza tekez dike ku hêza hest û dildarî û aşopî weke jêdera rastiya ezmûna estatîkê ye. Me got weke hest û dildarî û aşopî jêdera rastiya tecrûbeya a statîkê ye. Her wiha li ser hestên mirovî weke tirs, weke tirs, weke tirs, êş û azaran weke tirs û êş azaran ji xwe helwestê distînin. Helwestê. Wek me got em karin bêjin nihelîzm bi giştî weke tevgereke hunerî tê li her bajarekî ew her welatekî bi rengekî hatiye xuyakirin. Û bêtirî xwe li ser hest û aşopiyê wana tên helwestandin. Vî rengî em karin bêjin romantîzm dawî dibe an em ê dest nihelîzmê bikin. Nihelîzm ji xwe weke tevgereke wêjayî û hizirî ye. Tevgereke wêjeyî û hizirî. Me got Nihilîzm weke tevgereke wêjeyî û hêzirî ji kevn ji xwe heyî lê di serdema nû de bêtir xwe dide pêş û bêtir jî dide zelalkirin. Me got weke tevgereke wêjeyî hizirî ji kevn de ji xwe ev nihilîzm heye lê di serdema nû de li pêş dikeve û bêtirî xwe xwe zelal dikin. Hemû prensîbên dînî û exlaqî ji xwe red dike û na pejirîne. Hemû prensîbên olî û sincî ji xwe me got red dike û napejirîne û dibînin û jiyan bê wate ye. Jiyan bê wate ye. Wek me got hemû prensîbên olî zincî red dike û dibîne jiyan jî ji xwe bê wate ye. Ev ji xwe ji encamên derûnî bêtirî xwe ji biwerî sedemên derûnî bêtirî xwe ji sedemên hişî. Yani sedema wê çi ê derûnî ye bêtir ji ê Hişî ya jî mejî. Bêguman û bi şêwazekî reşbînî nerîna mirov tune dikin. Bêguman û bi rengekî reşbînî nerîna mirovan gişa tune dike û dibînin gi hebûn bê wateyî. Dibîne hebûn. Wek me got dibîne hebûn giştî bê wate ye. Ev helwesta felsefî cîhanê bi giştî û nava wê de mirov dibîne bênirx û bê wate. Ev cîhana em tê de bi giştî û mirov di nava wê de dibîne bê dibîne bê nirx û bê wate ye. Bi gotinekê de em kan bêjin nihelîzm xwe naspêre aliyekî ser hesabên aliyên din lê weke hizrekî xweser tê xuyakirin. Ji bo wilo lalen nihelîzmê di ferhenga xwe de wiha ser dibêjin, tiştekî tekez û bê sînor tune ye. û rastiya hebûna sincî û nirxan dide mendele û dipirse çi armanca wan e û tu bersiva jî ji xwe nadin. Ji xwe li vê dekê dipirsin û rastiya hebûna sincî û nirxan dide mendele inkar dike û dipirse jî û wateya wê çi lê ji xwe ti bersev jî tineyî. Ev nerîna hanê ji xwe em dikarin bêjin di sedsala nozdan de ji hêla Nêçê tê bêtirê xwe xuyankirin. Yani ev nerîna nihelîzmê bêtir ji xwe cem Nêçê tê zelalkirin. Û nerîna wî nihelîzmê de em dikarin bêjin di va bi gotina de yê mirina Xweda. Xuya dikin nihelîzm cê di mirina Xweda û windakirina nirxên bilind. Ev nerîna hanê em karin bêjin bû bûyera herî giring di dema nêçê de û weke siyeke li ser Ewropa belav dibe. Ev nerîna wînî a nihelîzmê em karin bêjin weke siyeke li ser Ewropa belav bû û wek bûyereke herî giring Di Ewropayê dihat xuyakirin. Me got jî nerîna wî a nihelîzm di çi xuya dike? Di mirina Xwedê de windakirina nirxên bilind. Li gorî Nietzsche nihelîzm windakirina nirx û hizr û ewaya encameke neçarî ye, neçariya xwezaya xapînok û derxistina derxistine holê û mirov dibe valahiyekê gi berî ana di wê valahiya hanê de ji xwe nejiyayî. Li gorî Nietzsche ev tişt giring e ji dîrokê re ji ber ku mirov yek ji dilwayiya wê berê xwe bide lawirtiyê. Ya wê yek ji wan berê xwe bide lawirtiyê û ya jî wê nihilîzmê pêk bîne. Wek me got, ev tişte pir giring e ji dîrokê re ji ber ku ya wê mirov ber lawirtiyê bibe û yan jî wê nihilîzmê pêk bîne. Nerînên Nêçê ji bo pêşerojê ji xwe roleke pir giring lîzin û ew bi xwe ne nihilîzm e lê dixwest baldariyê yan balkêşiyê bikişîn ser ziyanên ku kapitalizm modernitiyê bêne ziman. Yanî ew xwe ne nihilîzm e bes bêtirê xwe dixwest ziyanên ku kapitalizmê bi xwe re anî bide xuyakirin. Ji xwe piştî Nêtşê ew hizrên di derbarê nihilîzmê de hat yekser weke nerîneke jiyanî li pêş diket û berevajî nihilîzmê ekologeke li pêş dixe. Feylesûfên ê berî Nêtşê ji xwe dibînin gerdûn û jîhan bi wateyê, wateya hişmendiyê û bi dad jî û têne pejirandin. Hebûn bi giştî ji xwe hebûn bi giştî armanca wê heye û wateya wê heye û sîstemê ji hêla xwe da. Û ji xwe ev tişta wek me got ev sîstema ya ev wate hene ji hêla Xwedê tê danîn. Lê bi nêçê re pêhesîn pêhesîna hebûnê û mirov hildiweşin. Yani bi hatina nêçê pêhesîna hebûnê û mirovan ji xwe tê hilweşandin. Felsefa weke tevlihevî û gelemşeye kaus dibîne. Yani felsefe ev tevhev nêçê ew felsefa anê weke tevliheviyê û gelemşeyekê û kausê dibînim. Nêçê ji xwe me got ne nihilîzmê lê mînaka wî a xwedayî ji xwe çî zeredeşt e. Ew encama ew encama ew dikare nihilîzmê bide derbaskirin. Wek me got em dubare bikin me got ji xwe nihilîzm li cem Nêtşê weke mînakeke xwedayî li cem Zeredeştê ew encex ew dikare nihilîzmê bide derbaskirin. Wek me got nihilîzm bi giştî bi rengekî giştî em bêjin jiyanê bêwate dibîne dibîne windakirina nirxayê her tiştî bi vî rengî derbas dikin û her tiştê di gerdûnê de bê nirx in. Vî rengî ji xwe waneya me dawî dibe an em pev re pirsên nirxandinê em çareser bikin. Pirsa yekem, Romantîkê pênase bik û di kîjan sedsalê de derketiye. Rêbazeke hunerî ye, cih dide hest û coş û nîşanê nîşaneyên zêde. Ji xwe ew di sedsala em karin bêjin taliya sedsala hîjdan û a nozdan de derketiye. Romantîzên li Îngelterayê û Fransayê bi çi şêwazî derketiye? Di Îngelterayê de bi giştî weke diyardeyeke estatîk, weke tevgereke hunerî derketiye holê û li Fransayê jî weke hînkirinekê bi pêş ketiye. Nihilîzmê pênase bik, Nihilîzm tevgereke wêjeyî û hizrî ye û ji kevn ve heye, lê di sedsala nû de bêtir bi pêş ketiye. Nerînên Nêçê yên li ser nihilîzmê şîrove bik, nerîna wî ya di nihilîzmê de di van gotinan de diyar dibe, mirina xweda û windakirina nirxên bilind. Ev nerînên bûye bûyera herî girîng a dema wî de û li ser Ewropayê jî weke siyekê dest pê kiriye. Li gorî Nêçê nihilîzm windakirina nirx û hizran e, ji encameke neçariyê ye. Xweza ji encama Neçariyê yê xwezaya xapînok derdixîne holê. Me bi ber valahiyekê ber valahiyekê ku me berî berê hîç jiyan nekiriye û vediherikîne. Vî rengî ji xwe waneya me bi dawî dibe heta waneyeke din her bimînin kêf û xweşiyê de.